Ji Qamîşlo Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê mîvanê min e kak Mihemed bi xêratî. Dixwazim destpêkê vê bizanibim we bi şêweyekî fermî ruxset ji rêveberiyê standibû yan nestandibû ji ber ku wana qedexe kir hûn kongreya xwe çê bikin bi heceta ku we ruxset nestandiye. Me ruxset nestandibû, em ruxsetê nastînin jî. Ev e berê jî rêkeftinekî nav me û wan û serperiştiya aliyê Emrîkî nûnerê Welatê Yekgirtû Emrîka de got hemî çalakiyên Encumena Niştîmanî Kurdî serbest in bê ku ne hewce çênabe ku ruxsetê bixwaze û encumen ruxsetê naxwaze. Encumenê ket danûstandina jî bi şirîkatiyekî heqîqî. Îdarak em ne tê de, em îtîrafê pê nakin û em bêjin kêm e. Ser vê yekê jî me ruxset nestandibû. Me aliyê Emrîkî agedar kiribû, wan jî ji General Mezlûm re gotibû û ser wê esasî gotin serbest in em yanî karin kongreyê xwe çêkin. Me salakî ya zana girt û amadebûnê wê heta îbarê jî ji xwediyê salê re jî gotibûn baş e hema te şefehî ji ber got bes e dirust e. Roja dî şeva dî yanî êvara kongreyê derengî şev Xwediyê salê, xwediyê holê agedar kirin gotiye wela niha dibêjin divê ew bên ruxsetê bistînin. Aha. Me hemî alî agedar kirin ino em ruxsetê nastînin vê û vê meselê çareser bikin û kongrekî yanî çend saetayê wê tê de meclis yanî xerîke û cih bizavekî kiriye ji bo kongrê xwe. Serê sibî hat rê nedan. Û nehiştin û ji xwediyê holê re jî got tu derê holê veke em em ê te ciza bikin. Em rabû layengirê me û endamê kongrê hatin veguhestin bo ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya. Tê de em hatin ku em Berî wê kek Mihemed biborîn ez hîn hîn gelek pirsan ji te bikim. We hewl neda ku bi riyekê ji riyan çareser bikin û biçin li cihê kongrê konferansa xwe yan jî kongreya xwe çê bikin? We tu pêwendî Wextê me me ruxsat standiba me ji Amerîkana re nedigot û me ji wan re nedigot ma me ji bo çi qesa de re gotiye me ji bo çi ji Amerîkana re agedar kirin got no ev kongrê ez çêkin. Ji ber ku Encumena Niştimanî Kurdî ne mueseseke ne şerîkeke ne şexseke ku karibe ji xwe re ruxsetekî pera yan awayekî dî bistîne. Encumena Niştimanî Kurdî Hêzeke siyasî ye, bingehe bingehîne partiyên siyasî ne yanî giringiya wê heye eger îdarê re hiwarekî ser esasê şeraketeke heqîqî di vê deverê de yek helwêstî kurdî dawaz dike daxwaz dike ser wê esasî me xwest ji ji wan wesatayê Amerîkana wan û nizanim dest wa de ewil de gotin erê piştre axaftina xwe vegeriyan Me hewl me me şêwazê me hene û xeyaratê me hene yanî. Baş e. Kongre kek Mihemed biborî. Kongre çaran ya enekesê yanî çê bûye yan na? Kongre çaran çê bû. Aha niha kongre çê bû. Kongre çawa çê bû? Berdewam e hîn yanî iftîtah bû û em ê karûbarê wê bikin yanî bi şêwazekî dî. Çawa kongir elam bû endam hemî hazir bûn muwafeqa endama teva ku kongir iftîtah bû elam bû dest pê bû. Kongir wezîfa wî du şikl in. Yek jê pesendkirina belgenameyan e, rapora siyasî ye, bernameyê kar e, herwesa lîsta daxilî ye. Ev belgenamê he pesendkirina wê. Beşê dî hilbijartina nûneran e. Her partîkê du du nûnerê xwe wê hazir bike ev kêşe nîne. Nûnerên serbixweyan û yê rêxirawa munezematê jina û xorta ew jî her yekî wê li halê xwe ku nûnerê xwe hilbijêrin û tevlî nûnerê ehzaba wê desteya giştî ya Encumena Niştîmanî Kurdî pêk bê. Kongirê selahiyatê xwe dane desteya giştî ge ew belge pesend bikin wa wesaqa û ewran kaxeta pesendkirina wa û ew ew desteya bê çêkirin. Ew desteya bê çêkirin meselê hilbijartinên van serbixweyan e û hilbijartinên xorta û jinan e û her wesa her hizbekî jî nûnerê xwe rê dike. Ji destpêkirina kongrê heta ku em va kara hemiye encam bidin kongir hingî xelas dibe. Yani kongir vekiriye li cem me. Em ê Yani îro dest pê kir. Yani bi fermî îro kongreya we. Kongreya çarem ya ENKSê li bargeha PDKSê dest pê kir li Qamişlo. Cî têrê dike yanî ew qas kes beşdar dibin cihê we têra wê yekê dike? Dest pê kir vêca em ê şêwazê dîtir cuda cuda çêkin. Hûn ê çawa çêkin? Em ê şêwazê xwe yê xas ku mesela nûnerê jina wê ji xwe re li halê xwe wê nûnerê xwe hilbijêrin û nava bidin. Wê xortan hilbijêrin nava bidin. Wê ser bi xweyan wê li ser wî esasî heta desteya giştî ya desteya taybet ya Niştimanî wekû wekû berleman bê teşkîlkirin. Ew berlemanê ji dûra wê rûnê wê kar bimeşînê heta salek dî. Ê baş e ev dengdan çê nabe yanî her hinek li cihekî hûnê çawa yanî hûnê çawa ev mekanîzma wê çawa çê dibe? Dengdan mesela yê xorta nav xwe de deng didin. Yê xwe nûnerê xwe ew xwe denga didin kesî dî denga nadiwa ew baş be. Ê ji nav baş xwe deng didin ji nav xwe de. Ê ser bi xwe yan nav xwe de deng didin. Yê nûnerê xwe hildibijêrin. Û ê partiya her partîk wê du nûnerê xwe destnîşan Baş ev ev li gor li gor nîzam daxilî ye kek Mihemed. Yani nîzam daxilî ev ev tiştê ku hûn niha bikin piştra li gor li gel nîzam daxilî peyrewa navxwe yan jî di guncê Belê belê li gor peyrewa navxwe vî şêwaziye heta di hundirê kongrê de jî taliya kongrê li alîkî jin halê xwe hilbijêrtinê xwe çê dikin li alîkî hebî kongrê berî niha jî eynî wa bûn. Vêca em ne di hundirê qaekî de em ê baş xwe bi şêwazê xwe riya xwe riya nepandî em ê çêkin. Ser wê yekê wê ev desteya giştî bê teşkîlkirin. Ew desteya giştî dûre wê rûnê vêca ew ê ofîsê xwe û Serokatiya Encûmenê hilbijêre û mektebê xwe û hemî karûbarê xwe û lîcanê ku jê derkeve û emîdariya giştî wê ji ber jê derkeve. Ew ya wê karê dî ji wê desteya giştî ya encûmenê wê ji wê derkevin. Niha pêkanîna desteya giştî ye. Aha, heta kengî ev kongre berdewam dike? Heta ku em va kara xilas dikin. Çend roj jê re lazim in? Gorî zirûfê me, gorî imkanî û wed'ê me yê ka wê çawa bi me re diçin. Aha. Baş e. Ew partiyên meselen aliyên li derve yên ku li Ewropa ne dizanî yanî rewendeke gelekî mezin ya Kurdên Rojava li Ewropa dimîne. Beşdarbûna wan di kongreyê de çawa dibe? Beşdarbûna partiya her partiya xwe her partîkî çar rêkiribûn ji kongre re vêca ew ji ku rê dikin beşdarbûna wa yanî endamê xwe yê eger yê Kurdistanê ne eger yê Ewropa eger yê hundir zorbeyê wan yê hundir destnîşan kirin. Nûnerê xwe yê partiya. Mesela me ya Efrînê tenê bû. Efrînê nûnerê wê nedikarîn bê. Vê Efrînê me amade kiribû ku ser online derbasî kongrê bi me sala zana de tertîb kiribû. Cê daxê ew jî çênebû. Em ê mecalê bidin xwe hilbijêrin û destnîşan bikin nûnerê Efrînê kî bin di hundirê desteya giştî de. Kak Mihemed tiştekî din yanî hûn ê çi guhertinên sereke di piştî kongrê di nava ENKSê de çêbikin? Rastî me me mijîlin gelek di sê heyve me û wesîqa daxilî layha tenzîmî em munaqeşeyekî baş li ser çêbûye hemî belgenameyê encûmenê yanî munaqeşe li ser çêbûye em xerîkê ku qonaxeke nuh dest pê bibe. Ew qonaxa nuh mesela Heger pêk ji desteya serokatiyê be, heger ji meselê dûrtirê desteya serokatiyê de her yekî ku wezîfa wî û karê wî başqe hebe, weko yanî reîs hebe û cêgir hebe û natiq hebe û emîn sir hebe û ev meselê he ji xeyrî wê komîta nav peywendiyên ji derve hebe, komîta rageyandinê ew ofîsê wê hemî ya qanûn mekteba qanûnî ye. Yanî gelek ofîsê encûmenê hene. Em hez dikin yanî me hazirîk jêr kiribû ku aktîv bibin û her yekî bernamecê xwe sê heyva pêşkêş bike piştî teşkîl bibe wê karekî yanî qonaxeke nuh vejîneke ji hundirê Encûmena Niştîmanî Kurdî de înşallah em ê karibin hikûmeta va welatparêzê be bê piştevaniya xurt û çak û çalak di van çend mehên derbas bûyî de ji dest pêka hilbijartinên ku li deverê serbixweyan çêbû li her cihekî her encûmenê xwecihî heta îro û îro amadebûna vê xelkê bi vê tehediya hew vî zirûfê hede ev e cê piştgirî dilgermîkî xurt e piştgiranîkî piştgermîkî ji me re yê ji encûmenê re yê ku em karibin karê xwe berdewam bikin. Aliyê siyasî de hûn ti guhertina çênakin? Aliyê siyasî rapora siyasî heye ew ê me baş nîqaş kirî çend civatê li ser. Partiyê siyasî hemî li ser rûniştine, her wisa me di van komîtê xwe teng de baş e, gengeşekî baş ser çêkiriye û em ê arasteyî desteya giştî bikin. Wê desteya giştî jî mutemer wê texwîl kiriye ku desteya giştî heger têbîniyê xwe mulahezatê xwe li ser bide, raporeke siyasî hêz heye, her wisa bernameyek siyasî me heye, her wisa lîstak daxilî ya kar heye. Ev her sê belgenameyê he wê baş nîqaş bibin di hundirê Desteya Giştî ya Encumena Niştîmanî Kurdî de ku karibin tiştekî Tu aliyekî nû tevlî ENKSê dibe? Aliyekî siyasî mebesta min. Aliyê siyasî wela û Lîqa Demokratî tevlî bû vê taliyê. Lê zêde bû wekû teyare wekû hizbek. Mukewinê Êzidî, Encumena Êzidiyê Sûriya bi rastî ew jî cihê giraniyê ne û cihê rêz û îhtîramê ne amade bûbûn û hatibûn ku bên encumenê jî hazir bibin. Her wesa postê baş yê wan jî heye di nav Encumena Niştîmanî Kurdî de. Yanî guhertineke baş û pêşketineke baş di hemî kar û alavên ku encumen pê peyrew yên ku encumen pê kar dikin. Kesê herî bihêz ji bo ku bibe serokê ENKSê diyar e? Wala serok ew desteya giştî ew ê tehdîd desteya giştî wê serokatiyê wê desteya serokatiyê hilbijêre desteya serokatiyê di nav xwe de wê serok hilbijêre. Tu bi xwe berbijêrî kek Mihemed ji bo seroketiya ENKSê yan jî bibî serokê ENKSê? Xizmetkarê vê qediyê ne û vî miletî ne û di hemî heyatê Encumena Niştîmanî Kurdî de em xebatê dikin û kar dikin. Lê ew desteya serokatiyê li gorî çêbe ew desteya wê tefahumê li cem bi hev re bikin yek bibe reîs û ew riyaset jî gor tê yanî belkî ger be yanî her gerek dora hinekan. Gelekî spas. Hêvî dikim kongreya we selametî bi rê ve biçe bigihê dawî. Endamê Desteya Seroketiya ENKSê Mihemed Îsmaîl ji Qamîşlo mîvanê me.